Piştî kontrolkirina bajarên Til Hemîsê û Til Birakê ji hêla hêzên Kurdî ve rêxistinek bi navê Cezîre Erebiye Sûriye hat avakirin. Ew rêxistin gef li Kurdê Rojavayê Kurdistanê xwarin û Kurd jî bi parçekirina dewleta Sûriyeyê tawanbar kirin. Ser vê yekê jî berpirsên Kantona Cezîrê dibêjin ji destpêka şoreşa Sûriyeyê ve gelek rêxistinên weke vê hatine ragihandin û tenê li ser daxuyanî û belavokan karê xwe dikin. احنا صار 3 سنين كل يوم في تنظيم. Ev bûn sê sal her rojekê rêxistinek nû derdikeve holê. Hinek caran rêxistin derdikevin û winda dibin. Berî ku em wan nas bikin. Zêdetirî carekê hinek rêxistin derketine û me gelekî ser wan bihîstiye û piştre hilweşiyane bê ku em wan nas bikin. Û dibe ku ev yek jî ji wan be. Derbarê ku Kurd bi cudaxwaziyê tên tomatbarkirin, ez dibêjim ku ti berjewendiya welat di van gotinan de tune ye û ne jî berjewendiya çareserkirina pirsgirêka welat û navçeyê jî tê de heye. Hin ji siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê diyar dike ku ev rêxistin armanc jê nakokiya di navbera pêkhateyên parêzgeha Hesekê de bîne holê. Wek valê diwanên ku derdikevin ji van kesa û berî wê jî tiştin derketin wekî bê hewldanê perçebûna Rojavayê Kurdistanê tên di çarçoveya ku perçebûna Rojavayê Kurdistanê de tên di çarçoveya ku nakokiyê di navbera kêmnetewa de van netewan de çêkin bi taybetî Kurd û Ereb. Yek ji endamên lêvegera siyasî dibêje ev yek ji projeyên rejîma Sûriyeyê ye û li gorî gotina wî yekrêziya Kurda dê li hemberî van projeyan raweste û nehêle bi ser bikevin. Mixabin yanî ev belavok derket bi navê vê tenzîmê piştî şikenandinê DAIŞ li Kobanî, li Til Hemîs, Til Birak û şerê dijwar giş çend roja de li Til Temirê. Ez bawerim kî li pişt vê belavokê be wek ku min dît ev belavok dikeve xizmeta komê tendraw de. Wek tiştê ku di belavokê de hatiye xuyakirin mero jê bêhna dewra rejîm dike ku rejîm rolek wê di vê meselê de heye. Ji aliyê xwe ve hin çavdêrê siyasî dibêjin ev nêzî 4 salan e bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê mane aram. Lê rejîma Sûriyeyê hewl dide bi rêya Ereban vê aramiyê têk bibe. Azad Çemkarî, Rûdaw, Rimêlan.